Ev da erd bû, lê dibê ku binê vê carê girek bû, hatibû ser gir ava kiribin ha. Û vê ca ew gir jî avayî tê de xirab bû, gir navî girê bilind da. Navî kirine girê bilind. Ev pêpelûkê hûn bînin, pêpelûkê perestgehekê ne. Mizgeftekê ne. Yê mabedekê ne. We nas kir? Ev perestgeh, ev pêpelûk 20 metre bilind e. Çima bilind kirina? Tê me bi de çê, Lûka mo diçû perestgeh çû mabedê Lûka. Lûka çû bawerî xwe pêk tanî. Lûka ji xwe lavet kirin, daat kirin. Lûka tê de li mêş kirin. Li dera ha. Lûka li mêş kirin. Û ew perestgeha we weke niha we we mihrab bihîstî mihrab ya mizgeftê. Mihrabê wê jî hebûn. Yani ev mihrabên ha mizgeftê Misilmana ji vê dîroka kevnar hatine. Temenê wa 6000 sal. Lê bêje ev perestgeh temenê vê 2600 sal beriya zayîn. Yani beriya na 4600 ya. Ez deng dikim. Ev perestgeh beriya na 4600 salî bû. 4600 salî. Navê çiya? Can bê perestgeha şêr û can bê ya tîşop. Tîşop kiya? Tîşop xudawenda. İlaha. Ya ewra û ba û baranê wa. Hî xwe jê parist wekin ha wextê berq ew tên em ya Latîfî Latîf xwe ji berqa ewlad parêzin ew jî xwe bi hewara xwe digan de tîşo diqene wa bela tava wa parêzî. Di nav lê ne ya şêr û ya tîşo. Çima şêr? Çima şêr? Îro şêrek heye wê Louvre li Parîsê ye. Li mozexana Parîsê de Louvre ye. Şêreka. Şêreka hewla rabû ser bi dewînî cem heya. Hewla rabû ser piya û devî vekiriya. Devî vekiriya nîşana hêzê dê xuya kirin. Nîşana quwetê dê xuya kirin. Ew şêr. Navî wî şêrî heta na şêrê orkêşa şêrê Amûdê ya. Ferensa jî bibêje. Şêrê Amûdê yan şêrê orkêş. Û dibêje Ferensî ne weke me ne Paris ne xwe jî hene. Hiç tê wa nafiroşin. Nafiroşin. Çima dîrok pê vekirê daye. Û jê dibêjin care ya tîşop. Tîşop kê me got xudawende na. Dibêje tîşop de xudawendê wayê mezin bû. Xudawendê bavê xudawende habû navê ya komar bî bû navî komar bî. Komar bî. Bêje komar bî, xomar bî. Wî navî heta nehatiye gotin. Neqşê wî hebû. Di kû de dîtina divê perestgehê de vê perestgehê de dîtina. Navê perestgehê me got ya şêr yan ya tîşo. 2600 beriya zayînê. Komar bî. Û beriya vê perestgehê jî beriya vê perestgeha mezin jî yani dikarê bêje 3000 sal beriya zayînê dîsa milet xwe lê digirt weke hecekê tawafa xwe li vir dikirin. Lê piştre bû perestgeheka herî mezin û cihê bilind e. Çima cihê bilind e? Niha mizgeftê me li erdê ne na? Em meşin ne eva bilind çêker. Çima bilind? Nîşana Xwedê yanî Xuda bilind e. Yani wextê got te wextê got dê pê pelûnkê yani qista Xwedê dikê. Yani tu guneha dişoyê cima wilo. Yani dilekî te vekiriye paqij tê çê cem Xwedê. Nîşana bilindbûnê. Yani çi? Yani tê xweş dinyayê xilas ke, tê xweş dinyayê dar cem birayê me Xristiyan waya cara. Allah haya na. Wextê diçine dêra xwe carna dikevina weke bêje haletekê de dinyayê êş bîr dikin, xwe dikine weke bêje huzûra Xwedê de. Ev jî Li vir yanî tê xwe ji dinyayê, gunehê xwe, berjewendiyê xwe, molo tiştê xwe hemûyî tê ji bîr kê û tê çê qista Xwedayê xwe kî. Weke tu tu di jiyana xwe de tu ber Xwedê çê destê xwe ber Xwedê dihildê na, tu dua ji Xwedê dikê, tu dilê xwe ji Xwedê re divekê, Xwedê li bîra te ya. Vêce di vir de pratîkê de tê qista bilindbûna Xwedê kî. Tê çê cem Xwedê. Û wextê te vêce wextê çûn jî Di ber se lavet kir, daat kir. Daat heta digihana banî. Wextê digihana banî weke herin dinyaka sawîr û xeyal. Hî sofîtî wilo. Heta niha sofî ne hema dikevine sira de. Sira çi ya? Yani xwe ji bîr dikin em dikevine wa bişewtene xwe nahisin. Mêjiyê wa çê cemidê. Cemidê. Wextê ku diçûne wê de mêjiyê wa ji dinyayê bi cemidî. Yani em çûne huzûra Xwedayê xwe em ketine dinyaka hîtirkê de. Ji ber vê yekê ev pê pelûk hatiye. Ji dinyakê herê dinyaka dî dinya bercewendiya, dinya ramanê te, dinyaya xerîza, dinya dixwejê bişwê herê dinya ku Xwedê tahir û paqij ya banî vê perestgehê de. Ev perestgeh halî da heye. Vê hê gelek jî nederxistina. Nû vêca li dora vêca gundekî malê maliyana ew jî bin erdê de ne. Nû vêca qesra tokêş dikevin hêla wî de. Qesra padîşah, qesra melik. Û ev ê bil xwe nas kirin. Ev ser vê pêpilî ve agahiya me. Pirsne wan ê melkê wa gelek in. Melkê wa atilşîn hebû, tişîn atil hebû, Topkîş hebû ev yê ev yê ev yê xoriya wan ji xeynê yê mîtaniyana. Melkê wa gelek hebû. Lê yê herî navdar topkîş e min got her cihê qesrê em ê ji enekî were behs kin. Û hevjîna wî na Akîntom jî gelek navdar bû. Akîntom hevjîna wî. Di du akadî hene. Ya Taram heye, keça Naramsîn heye û ew Akîntona Akadî jî heye. Cêr digotin keça kevra. Keça kevra ew Taram e, Taram e keça kevra. Ew ya Naramsîn e. Yani Naramsîn û bîstê Akadiyekî herî balaz bû, Sûrî Seîd desta de bû û nikarîbû vê topkîşê dagir bike îhtîlal bike. Nikarî vê vê orkêşê îhtîlal bike. Çima nikarî? Belkî mirovê hev jî bûn. Keça wî jî na topkêş topkêş bû. Belkî vê yekê ji ber ku nenasîn hingî xurt bû, belkî vê yekê hişt ku orkêş werê parastin jî. Şer jî neqebatî. Êdî mirovatî cihê heye. Mirovê hevdû bin ew nav akadî. Min got cihê qesrê vê ji we re bêjim. Ev cihê parêzgehê.